Cîgira Serokê Komeleya Revenda Sûrî li Fransa Meryem Şemdîn dest ji kar kişand. Got, Li nava komeleyê pirrengiya rastîn tune ye û li heman li ser heman programa komeleya berê ya dema rejîma Esed kar tê kirin. Meryem Şemdîn ku jineke Kurd e û ji bajarê Qamişlo ye, daxuyaniyek belav kir û got, Bêdengiya komeleya wan li hemberî binpêkirinên li Swêde weke revandina jin û zarokan û teqandina Dêra Mar Mar Ilyas li Şamê got nayê qebûlkirin lê komele bêdeng ma. Her wiha dibêje hewldan hene siyaseteke nû li nava revenda Sûrî bê çêkirin bi riya encamdana xwepêşandanên ji bo piştgiriya hikûmeta nû û bêdengkirina rexneyên ku têne kirin. Ev jî nameya destjikarkişandina cîgira seroka Rabîtaya Revenda Sûrî li Fransa. Meryem Şemdîn seroka Rêkxistina Dengên ji bo Guhertinê li Fransa Ji Strasbourgê li gel min e Meryem Xan bi xêr hatî. Min daxuyaniya te dît yan jî ew beyana ku te dabû min dît tu dibêjî siyaseta berê dimeşîne. Tu çawa pê hesiyayî ku siyaseta berê dimeşîne? Meselen siyaseta wê çi bû? Çi bû sebeb ku tu dest ji kar berdî? Çi kir komeleyê? Saet xweş spas dikim ji we re ro îro ji mêvanxwaziya Rodaw ji min re. Bi rastî destpêka wêna wexta me dest pê kir bi komelê, Komeleya Sûriya li Ferensa. Destpêka wêna gerek ev komelehan medenî ba, dîmoqratî ba, karê medenî kiriba ji bo xatirê miletê ê Sûriyê ê li Ferensa. Meryem biborîne ji ber ku kamera te dihezê tu dikarî sabit bikî? Temam. Niha gelekî ciwan e. Aha temam niha gelekî baş. Kerem ke. Me got destpêka wêna gerek ev komela han ji bo xatirê alîkariya miletê Sûrî li Ferensa kiriba û gerek komelek medenî be, dîmoqratî be, dûrî karê siyasetê ba. Lakin teban min kar kir û bwara dora du meha. Li va her du meha danûstandina min dît û ev komela han girêdaye bi istixbaratê ê Şamê re û ev komela han berdevkê rejîma Ehmed Şer'e û dimeşin ser siyaseta a berê komela berê a ji rojê rejîma Esed. Ev siyaset nehat guhertin. Berê yanî meselen we nikaribû rexne bikin, nerînên xwe bînin ziman, tiştên ku li Sûriyê çêdibin li wê derê munaqeşe bikin, gotûbêj bikin di nava komeleyê de? Me rexne dikir di nava komelê de û destpêka wê dest pê kir wexta mesela a Swêda dest pê kir. Belê. Miletê ê Durzî li Swêda dest pê kir. Tiştê li Swêda ro îro çêdibe. Ferexnê me hebûn û tiştê çêdibe li Swêda tiştekî ne medenî ye, ne dîmoqratî ye û û întîhakatin hene di heqê Durziya de çêdibe li Swêda. Kenaşitîn ser sosyal medya gelek rexn kirin û gelekî diştexilîn ser wî tiştî. Bes ema komele bêdeng bû. Komele tiştekî negot ser tiştê çêdibe li Swêda bi rastî. Ev hişt inu ez giham yanî biryarekê dawiya wê ne ez giham biryarekê inu ev komelehan ne ji bo hemû Sûriya ye li Ferensa na ji bo kesê ê ku mijiyê wa girtî ne ê bi xwedî birî ne ê ku ê ku berdevkê biryarê derdikevin Şamê ji hikûmeta Ehmed Şerih. Dijî miletê ê Sûrî hindirê Sûrî de û ne bes hindirê Sûrî de dervê Sûrî de jî kesê miletê ê Sûrî ro îro ê li Ferensa çi rexnê bikin ser sosyal medya çi gotinekê bêjin ser sosyal medya ev ev gotina han û ev rexna han şop dikin. Di nava komeleyê de ji xeynî te Kurd hebûn Meryem? Na, di nava komelê de ji xeyrî min Kurd tune ne û ev jî yek ji tiştê ku me xwest in û gerek di nava komelê de ro îro hemû kesê ê Sûriyê hebin, gerek Kurd hebin, gerek Durzî hebin, gerek Elewî hebin, gerek Xristiyan hebin, File hebin. Bes ew dûrî va vana va kesa diçûn. Û timî digotin çi kesê ê ku biryara derdikeve Şamê heger û rexn bikin û neqid bikin ciyê we li nav me de tune ye. Eşkere digotin ew tişt. Yanî dema vê taliyê wexta me biryara kişandinê min stand in wez derkem ji nav vê komelê erê eşkere digotin yanî piştî bi rastî ev tiştekî gelkî ne baş e yanî. Ê baş e ev komele kê ava kir? Ev komele çawa hate avakirin? Ji dema rejîma Be'es de hatibû avakirin, ji dema Esed de piştre hat avakirin. Na piştre hat avakirin. Ev komelehan hat avakirin piştî ketina rejîma Esed. Dest pê kir dest pê kirin civîkê xwe li hemû bajarê ê Ferensa. Ji destpêka wê na ji meha Subatê dest pê kir 2025. Û berdewam kir heta geha ez ketim nav wa de di meha pênca de meha eyarê de ez ez ketim nav wa de ez mam bare di meha min dî dan û standinê wa wek dibê nerîna wa ji miletê Sûrî re nerîna wa ji Sûriyê re nerîna wa ne wek nerînaka dîmokratî ye ne wek nerîneka medenî ye hemû Sûriya naxwazin di nav xwe de hebin bibînin. Û yanî ev ê na gelek ev pirsehan gelek ji min kirin eno ev ev caliya han ew ev komela han ne a rejîma Esed e na ne a wexta rejîma Esed e ev yek din e hat avakirin piştî ketina rejîma Esed û dest pê kir Şibatê ve 2025. Aha we nikaribû di nava komelê de yanî mesela weke tu kurdekî tê de yî heqê kurdan li derve Bikaribin xwedî li heqê Kurdan derkevin çi li hindir çi li derve we nikaribûn bi rehetî bi azadî nerîna xwe bînin ziman û û karê ku ji we tê xwestin tu jineke Kurdî di netîceyê de yanî bixwazî nexwazî Kurd Kurdên diyaspora dikarin gelek hêviyan ji te bikin. Te nikaribû bi karê xwe rabî weke cîgira serokê komelê? Na na em nikaribûn bi karê xwe rabin ji ber himberê li himberê di rêveriya meclisê de em 25 kes bûn ez yek Kurd bûm Ke jinek Kurd ez tê de bûm 24 ê di Ereb bûn. Aha, gelekî zehmet bûye karê te. Gelek zehmet bû. Wexta me dixwest em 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 deng bikin ji bo mesela mafê ê ê miletê Kurd, mafê miletê Sûrî li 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 hundirê Sûrî, li dervê dervê Sûrî, li Ferensa me nikarîbû em em biştexlin, em bêjin çê nedibû ji ber ji ber di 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 yeqîniya wa de Ev daxwaziyê han dijî hikûmeta şer e. Yanî ev komele, ev rabîteya ku hatiye avakirin tu dibêjî ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye li gor gotina te ya muxaberatan e. Muxaberatan çêkirine? E girêdaye bi îstixbaratê Şamê re. Te destpêkê nizanibû ew tişt? Na bi rastî me nizanîbû ji ber destpêka wê na Dest pê kirin ji Parîsê kesin hebûn endam hebûn wek dibê xwestin nû li hemû bajarê ê Ferensa endamin hebin werin vê komelê ji bo xatirê Sûriyê ê li Ferensa xizmeta wa bikin. Piştî em ketnê de û me dî dan û standin na yanî girêdarek wa heye gelkî xuya ye bi Şamê re, girêdarek wa heye gelkî xuya ye bi îstixbaratê Şamê re, girêdarek wa heye gelkî xuya ye bi hikûmeta Ehmed Şerih ji ber çi biryara dihat xwest dihat standin li Şamê gerek ewana bûbana berdevkê wa li vê de û ji me dixwestin em jî bin berdevkê wa fe ev tiştê han min dît Ji te re giran bû, ji te re zehmet hat yanî ew tişt. Gelkî giran bû em nikarîbûn fe ez yek jê bi xwe kişand bi rastî û min xweşik danî jî hemû tiştê hatiye gotin bi şeklekî wek dê bi rengekî mîhenî min danî çi hatiye gotin, çilo çêbûye, çima ez bi xwe kişandiye. Piştî ku te dest ji kar berda qet bi te re neketin pêwendiyê têkilî? Na neketin bes lakin ser sosyal medya gelkî iştixaliya gelkî danûstandin çêbû ser ser min û ser kişandina min ji nav wana û yanî wek dibê ke ke rejîmeka nih rejîma Ehmed Şer'u îstixbaratê wî na wek dibê ettuhem cahize. Belê. Gelekî spas. Kêfxweş bûm. Meryem Şemdîn, Seroka Rêkxistina Dengên ji bo Guhertinê li Fransa ji Strasbourgê. Zor spas Meyrem xan. Sax bî. Zor spas ji we re jî dikim. Serçavê min.